Evre naçe bihuştê. Yıldız Çakar, Weşanên Lîs. Romana Yıldız Çakar a bi navê Evre naçe bihuştê ji Weşanên Lîs derket. Yıldız Çakar di sala 1978 de li Amedê hatiye dinê. Endama avakar a komeleya nivîskarên Kurd û endama pena Kurd e. Heta niha berhemên wê yên bi navê Derî, Ala, Amed, Evre naçe bihuştê, gerîneka Guernicayê û goristana Stêrkan hatine weşandin. Evre naçe bihuştê romana jinên winda jinên Kurdên Êzîdî ye. Êşa birîna bi sed salan e. Ew birîna ku hêj nekeviyaye û tenê qalik girtiye. Yıldız Çakar bi zimanekî xas a jinane romana xwe honandiye. Li henga serekeya romanê Şemsîxaneye û roman bi van hevokan dest pê dike. Çi qas wext derbas bû nizanim. Li ser sêniyeke şemetok a çargoşe dişemitî her tişt. Xofa bêdengiyê di orta remorkê de sekinî bû û li min dinêrî. Wekî kujereke şûr di dest de. Ji bilî vê kujerê tu kesî li rûyê tu kesî mêze nedikir. Remorka kamyonê bûbû goristanek û kesî nedixwast li cesedê xwe binêre ku di çavên ên din de diteyîsî. Bi van hevokan dest pê dike. Xwîner dizane wê bi êşeke çawara rûbirû bimîne. Lewre ew dîmenên qirkirina Şengalê di wê keleqî ja havînê de rewîtiya bi sed hezaran êzîtiyan li deşta Mûsilê ber bi rojeva ve. Di ber çavên xwîner de wekî şerîda fîlma derbas dibe û bi êşa jinên êzîdî re difetise. Çînê destê keça xwe nofa pirtir şidand. Asîman ji rûyê xwe li erdê şidand û çavên xwe hişk kir. Alê nêzî Çînê bû. Meta Fexra êdî nedkarî li ser lingan bisekine. Sewê destê xwe avêt Meta Fexra û kete bin çengê wê. Ji reşahiyan yekî dîsa şiklê xwe guhert, berê xwe da sewê û qamçiyek li nava milê wê xist. Bi şirqîna qamçiyê re Meta Ferxa got gurm kete erdê. Ax ji ava nava xwe, ava nava axê, ji hewaya xwe û hewaya ji agirê xwe veqetiye. Her yek pengizîn cihekî, guleyek pengizî, yekadîn jî. Piştre parçeyek goşt, piştre parçeyek dil, piştre parçeyek çav û piştre parçeyek. Tu me parçe parçe bikî jî, xwedayê me û we naveyek. Di romana Evre naçe bihuştê de gelek karakter hene û piraniya wan jin. Xasê, Şemsîxan, Samîra, Alê, Çînê, Fexra, Zîzê, Perwîn, Nofa, Dayê Mêyan, Sînê û her wekî din. Nivîskar li gel hemû êş û azarên jinên Kurd ên Êzidî wan weke çîrûskeke jiyanê derdixe pêş. Deqên li destî wê bi hingî xweşik xuya dikirin, ê nizanbûya wê bi gota qeyê ev dara jiyanê ye û li ser destê wê şaxdaye. Her du qorên morikên spî yên amojnê bibûn du rûbar li ser gerdana wê. Çi cara amojnê destê xwe davêt tiştekî xweşînî jê dihat. Min hiç nizanê ava di rûbaran de ew qas awaz xweş e gava di stûyê jinê de bin. Di dawiya romanê de karakterên me ji hêla heft şervanan ve ji destên reşahiyan tên xilas kirin. Roman bi derketina gund dest pê dike û dîsa li vegera gund diqede. Hemû bûyerên diqewimin di navbera çûyînê bi keser û vegerekî bihêvî de ne.